Belê. Evca li ser vê mijarê ka boçî li Hesekê ev kare hate kirin. Temam li Kobanê bi zext û fişara xelkî dîsa tablo hate vegerandin belam ya li Hesekê bi çi manayê hat gava ku Rêveberiya Xweser hemî dadgehan radestî hikûmeta Sûriyê diket ew jî weke bersivekê dihên tabloyên bi zimanê Kurdî bi taybetî li ser avahiyê dadgehê radikin. Ev çi peyamekê digehîne? Pêşhatên metirsîdarên karên bi vî cûrî dê çi bin? Diktor Xalid Cebir, lêkolerê yasa navdewletî ji Hesekê mêvanê min e. Diktor Xalid bîrehewe bi axiftineke Ehmed Şerh, serokê qonaxa veguhêza Sûriya tînim gava dibêjîtin Kurd birayên me ne, zimanê wan ne qedexe ye, Newroz fermî ye, êdî em li ser vê axê bi yeksanî dê bijîn. Lê ev karê hatiye kirin karekî yeksan e. Ev karê hatiye kirin ne qirkirin ne destpêk e ji bo qedexekirina temamiya zimanê kurdî yan jî danpênedan bi navçeyên kurdnişîn. Belê dema te û temaşevanê te tevî xweş be ji xwe yanî bûyera îro gogiro da li Hesekê em yanî di nav wê astê de bûn. Lê mixabin heya aniha hikûmeta Şamê wekî siyaseta inkar li dijî Kurdan hîn di dimeşandin. Yanî hişmendiya Google Şamê peyda dibe mixabin yanî ne li gorî wekî rêkeftina 29ê ku hat lidarxistin ne li gorî wê derket ji ber axaftin îro û di warê pratîkî de yanî kiryarên hikûmeta Şamê tên diyarkirin çend ku ev kiryar yek jê yanî îmhakirina Kurda ye, înkarkirina Kurda ye li ser vî astî yanî em dibînin liv û tevgera raydarên hikûmeta Şamê li Hesekê dibe yek jê yanî rakirina zimanê Kurdî li ser dadgeha Hesekê û li şûna wê danîna zimanê Îngilîzî mexabin ev hişmendî heya anha jî ku hîna înkarkirina Kurda berdewam in wekî hişmendiya ku di rejîma Baasê de peyda dibû hîna ev hişmendî berdewam e înkarkirina Kurda nexwestina zimanê Kurdî tevlî ku girekeftin Di wê astê derbas bûye ku yek jê li hev hatiye kirin ku zimanê kurdî zimanekî neşt hatiye kirin lê mexabin em dibînin raydarên hikûmeta Şamê ne li gorî li bo tevgerên rêkeftinê tevdigerin yanî di her cara dijî wan krîz û pirsgirêk derxistine ji bana zimanê kurdî û na dixwazin zimanê kurdî li ser yek tabloya Saziyên fermî ku were danîn tenê vê dixwazin yanî ku kurdî yek car tune be heta karmendên kurda jî daxwaza wan ew e ku karmandên kurda yanî di dadgehên cî nebe ev kiryarên raydarên hikûmeta Şamê ne ev kiryar jî wekî hişmendiya Baasî berê peyda dibû carek din ê dîrok xwe dubare dike yanî di bajarê Hesekê de bi taybet Bajarekê ku piraniya nişteciyê wê Kurd in, yanî û ku rêkeftinê jî li hev hatiye kirin ku zimanê Kurdî zimanekî sereke be di vî bajarî de. Mixabin yanî ew kesên ku giraydar ji hikûmeta Şamê têne şandin, kiryarê wan pir xirab in û li dijî Kurda tê karkirin. Diktor Xalid, mesela radestkirina hemû dadgehan Ji lay Rêveberiya Xweser bi hikûmeta Şamê êdî wê ve rêbazeke nû ya dadgehkirin û peyrewkirina yasayê li Rojavayê Kurdistanê dihête gorê. Hûn vê çawa dibînin? Heweşk û guman ji serdestiya yasa û dadgehan heye yan jî dîsa desthilat dê biryarê bide? Bi taybetî derheqê doseyên taybet bi Kurdan, zarokên Kurdan, warê Kurdan, mal û milkê Kurdan. Berê yanî ji xwe ev ez spasiya te dikim ji bo vê pirsê yanî pirsek pirî giring e ji ber Kurda yanî di dema rejîma Baasê de pir êş û azar kişandin ji wan dadgehên Google yanî Rojavayê Kurdistanê peyda dibûn û ew kesên yanî ez vê bibêjim birêz yanî ev e Yanî îro ev bûye rê da. Yanî ew bi ew kesên ku di dema rejîma Be'sê de Be'sî bûn wan qebûl dikin û Kurda qebûl nakin. Yanî ev jî kiryarekî xerab e. Ji ber berê Kurda êş û azar ji van dadgeha kişandiye. Berê yanî zarokên Kurda di yanî girtinekê ji derveyî qanûnê Ku pir caran yanî rastî pirsên û lêpirsînên yanî ne cihê xwe qanûnî de dihatin yanî ev jî pir êş û azar ji Kurda peyda kir û Kurda pir. Yanî caran jî got Kurd hatin dadgehkirin ji ber nasnameya wan Kurd e yanî rengekî ne zagonî ne qanûnî ne li gorî qanûna hundirîn jî û ne li gorî zagonên navdewletî jî dihate kirin tenê bi kiryarên siyasî. Baş e Doktor Xalid, eger wiha be hûn yasayên Sûriyê çawa dibînin, çawa dinirxînin? Edaletek di van yasayan de heye? Ew dadgeh girêdayî rejîmê. Nizanim dengê mêvan qut dibe. Yani rastî ki edalet di yasayên Google Şamê peyda dibin û li gorî hikûmeta Şam. Doktor Xalid înterneta te pir zeîf e wêneyê te qut dibe carna gotinên te bi temamî nagihin me nizanim pirsgirêk çi ye înternet li ba we xirab e gelo? Berê yanî ji xwe yanî lawazbûna înternetê pir di Rojavayê Kurdistanê de heye. Ez nizanim aniha deng tê we? Belê deng tê dewam bike. Dibin li gorî pîvan û bejn û bala hikûmeta Şamê ne yanî wekî ku rejîma Baas hebû li gorî bejn û bala xwe zagon datanîn yanî li gorî siyaseta xwe û li gorî kiryarên ku ku ew tê de dixebitîn. Yanî îro em ê çilo sîqeta me, baweriya me bi hikûmeta Şamê were ku hîna îmana wê bi Sûriyekî pirreng nayê. Mixabin yanî bi ew ê çilo baweriya me bi wan zagona were, ew zagon ku dikevin kiryarên yanî û dikevin xizmeta hikûmetê de û kiryarên xerab li dijî Kurda di rêya van zagona re li dijî Kurda pêk tê. Yanî ev ya giş pirsgirêk e, êş e, azar e ku Kurd dikişînin. Mixabin yanî di dema lawazbûna dawî de ya hêzên HSD û rêvebiriya xweser an gihane astekê yanî pir êş û azar tên kişandin. Rayedarên Şamê wekî rengekî desthilatdarî hatine întîqamê ji Kurda dikin di bajarê Hesekê û Qamişlo de bi taybet. Baş e, mesela dîlên Hesedê li ba hikûmeta Sûriyê çawa bû? Çi lê hat? Xwepêşandanên xelkî dikin a dê hîç bandorek hebe ku hikûmeta Şamê biryareke adîlane derheqê van kesan bide? Hejmara wan diyar e gelo? Yanî Yanî ji xwe êşa me ev e birêz yanî zarokên Kurdan hîn di destê hikûmeta Şamê de ne. Gelo ew çi hikûmet e ku îro yanî Kurda li ser nasnamê digire û îro Kurd tên eşkencekirin yanî em bi wê baweriyê de ne ji ber ino hişmendiya vê hikûmetê yanî li ser înkarkirina Kurda heye yanî zarokên Kurda heya anha dibêjin Dadgeh li hemberî zarokên we ya hûn ê bihêlin em derbasî dadgeha bibin ya wê zarokê we dest me Baş e. Doktor Xalid. Doktor Xalid ez pirsekê bikem ya da tiştekê bêjim Doktor Xalid. Heya jî bi sedan zarokê Kurda di destê hikûmetê de ne. Yani ev heya rengekî ji derveyê zagona û ji derveyê qanûna Baş e Doktor Xalid ji kerema xwe ez tiştekê bêjim soz bide me careke din bibî mêvanê me ji ber ku gotinên we bi temamî negehiştin me me fam nekir pirs gelek giring bû û bersivên hewe jî gelek giring bûn bi rastî lê mixabin wekê pêwîst dengê hewe wêneyê we negehişt me lewma soz be careke din bi înterneteke baştir hûn bibin mêvanê me em li ser van pirsan zêdetir biaxivin. Ka rêçare çi ye, Rêveberiya Xweser çi planekê heye, aya hîviyên hewe wekê gelê Rojavayê Kurdistanê ji dahatûyê dewleta Sûriyeyê bi taybetî di destûra dahatiya Sûriyeyê de dê çi be ev pirsin giring in. Doktor Xalid Cebir lêkolerê yasa navdewletî gelek spasiya te dikim.